Ji bernameya Geştyar dem baş temaşevanên hêja. Vê hefteyê em li gundê Rihaniyê yê girêdayî Silopiya ne. Gundê Rihaniyê ji navenda bajarê Silopiya 18 kîlometre dûr e û ragihandina vî gundî li ser rêya Cizîra Botan û Silopiya tê pêkanîn. Belê, gundê Rihaniyê her wiha nêzî sînorê Rojava ye û li vê hêla me bajarê Dêrikê heye. Li vê hêla me Cizîra Botan heye û Silopiya jî li vê hêlê dimîne. Belê, îro em ê biçin nava gund, bi şêniyên gund re rojeka xwe parve bikin, di derbarê jiyanê de fikr û ramanên wan bistînin. Temaşevanên hêja vêga jî mêvanekî me yê pir biçûk heye. Balî me ve tê ji me derbas bû namî bigire. Navbera te û teknolojiyê çawa ye? Xweş e. Çiqas xweş e. Di heyat e. Teknolojiya Heyat e. Qewet beştere. Merhaba. Merhaba. Nasıl çavo? Çi dikî li vira? Navê qardan adamê çetkî. Qardan adam. Navê yê bi kurdî çi ye? Apo merheba em dikarin te nas bikin? Ehlen ser çav ez Abdullah me. Apê Evdile, ka ji me re basa gundê Rihaniyê bike. Gundê Rihaniyê gundek çawa ye? Gundekî ziraet çîne, başka îşkî we tune. Çi diçînin? Genim diçînin, misir, goriz diçînin, yer fistaqî diçînin, îşî we ev e. Ev fistiqê bin erdê. Erê, yer fistiqî bi gotina te. Pêvajoya çandina wê çawa ye? Tu dikarî hinek ji me re behs bikî? Çandina wê pê mewzirê diçîne wey pambû. Çi wextî tê çandin? Hilberîna wê çi wextî ye? Çû martê de diçînin. Çû ûnî heman heman ûnî de hereket dest pê dikin û tilkin. Erê. Gelek tê çandin li vî gundî. Xwedî her kes gora xwe. Her kes gora yanî quweta xwe. Ez vêya ji bo vê yekê pirs dikim. Li vê herêmê zêde ev tişt nayê çandin. Ji ber ku ev der jî diçîne ez bawer im pêşeng e jî di hinek di vî alî de. Ew hilberîna ku dikin difiroşine kî? Li ku dê bazara wê heye? Dibin Osmaniya. Satişê hemî Osmaniya dike. Ê ji Osmaniya jî tînine vê derê dibêjin yê wê de em difiroşin. Ew çawa çêdibe? Na, ji Osmaniya nayne. Tên ji vê de kirin dibin Osmaniya, ticarê wan. Na na, xelqê Osmaniye jî wana dîsa li ereba xwe bar dike tîne Amedê, Batmanê, Mêrdînê dibêje yê Osmaniye ne em difiroşin. Ticaret wala re îşê îşê. Yanî em dikarin îro şûnde dema me hinek ji Osmaniye dîtin em bibêjin ev ne yê wê de ne yê Rihaniyê ne. Heyrê belê navê Osmaniya xwe zehf in. Li vê dê xwe diçînin. Adana diçîne tişta hiş Osmaniye her ve. Vîş bîra min çi sê çar ewil vê dê diçînin. Vê dê jî ewil vê dê zehf ne vî lê niho zehf diçînin. Erê baş e. Tu ji jiyînkirina vî gundî qayîl î? Baş e em hemî ew ê hev in. Em tu zarara me ji kes êk dû nînin û em her keskî eyşê emelê xwe tu Zarar çand çiftçîlika xwe dike başka eşê ve tu tiştê tu. Dibêjî jiyan hinekî bêdeng dimeşe lê dimeşe em jê qayîl in. Em jê du memnûn in. Erê ê baş e. Niha berf jî dibare. Erê. Ew jî emrê xwe de. Her sal li vê herêmê berf nabare. Her sal ev eş 15 sal e ev e nîka hat. Erê. Hêstek çawa ye? Yan piştî 15 sal şûnde berf dibare, zarok derketine derva dileyîzin, di vê sermayê de tu derketî ji xwe re digerî, hêstek çawa ye? Bûle malî tiştekî xerîb e, berf ji terefê Xweda be. Malî me deh 15 sal e cayekî bi xwe ji zarî gore xerîb tê, keyfa wa tê digerin. Erê. Ê baş e, gotineka di laxaftina xwe zêde bikî heye? Wellahî hemû saxî û selametiya we Xwedê Teala alîkarê hewe hemî misilmanan be. Sax bî. Spas dikin. Oxir be ji te re. Temaşevanên hêja vê gajî mêvanekî me yê pir biçûk heye. Bi alî me ve tê ji me derbas bû namî bigire. Merheba ji te re. Tu çawa yî? Ez baş im. Tu baş î. Navê te çi ye? Evdila. Evdile, tu ji ku tê yî? Tu ji ku tê tê yî? Ha? Tu ji malê tê yî? Ha. Tê biçî ku derê? Ça? Evdile, temaşevan nêja barikê Evdile devoka min fehm nake. Çawa bêjim? Ez ji qemera bipirsim dîsa çawa tê gotin? Çawa? He, wa wa ji pişt bang dikin dibêjin tê bêjî Evdo tu ji kî dê tê? Tu ji kî dê tê? Ez molê tê. Tu ji molê tê yî. Tê tê biçî kî? He? Dîsa fehm nekir. Tê herî kî dê? Ez otî de. Tê herî kî dê? Ez otî de. Kesek dikare ji min re wergerîne. Wergervan jî tune ye. Baş e Evdile, tu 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 do berfê lîstî? Tu ne leyîstî? Belê. Tu kî leyîstin? Me ji hemûdî çin we. He we çi kir? Ka ji min re bêje. Me xwe leyîstin. Hûn ji xwe re leyîstin. Boşqe we çi kir? Hak adam adam têde me kasa vasitin. He we şerê berfê kir. Ê baş e tu baş beziyayî? He? Tu baş beziyayî te boz da? Te? Te vê sibê most xwar? Most? E most. No. Te çi xwar? Min çi nexwar. Tu birçî yî? No me. Ez te biçin xwarinê bixwin li wê daha. Kî de? Ha li wê daha. No. Çima? Min nebesiye. Wa tu birçî yî? Min nebesiye. Deng nayê min. He? Te got çi? Min nebesiye. Te berf naxwî. Ne ez jê fehm dikim ne ew ji min fehm dike. Were wa yekî din jî heye em hen bi wê re jî biaxivin. Ka were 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 cem me were were. Ne berf sola min e sox çev in. Te got çi? Berf sola min e sox çev. Ê nexwe em herin hundir. He? Em herin hundir. Tî de? Odê. No. Çima te got sor e? Kî de? Em biçin ho wê mala ha em penîr û most bixwin. No. Nadin me. Dere min o çi? Didine te nadin min. Dere min o çi? Dilê te no çiyê? Ê dilê min diçûyê? Te tu he bixwe. Ez hem bixwim. Ê olîkoriyê bide min. Ha? Olîkoriyê bide min. Çi ye? Tu jî bi min re were bêje hevalê min e. No be. Wa noyê. Tu noyê? Ê tamam. Baş e Evdila em spas dikin ji te re. Hadê bi xatirî te. Oxir be ji te re. Tamam. Merheba ji we re kam pêşî dikarin we nas bikin? Xêr û silamet ser serê min ser çavên ji xêr hatin. Sax bin navê we bi xêr? Navê me Xeyîce û. Xecîce. Dayika Xecîce. Ka ji me re behsa gundê Rihaniyê bike. Çend sal e tu li vir î, tu çi karî dikî? Bo ez bîme hetûn ez di vî gundî de me. Çawa tu çêbûyî tu li vir î? Ma çûme el vê dê de. Erê gundek çawa ye Rihaniyê? Ay gundê me gele nexweş. Gele nexweş e. Xweş in, ta xweş in, li rê me nexweş in, rêborê me nexweş in, kolonê me nexweş in. Lê ne ne rê me çêdike, ne Lê çi xweş e, lê çi xweş e? Şikrê xwe demo boş e dîsa boş e. Ê ca. Ê baş e. Niha niha zivistan e, berf jî dibare. Li me jî dike. Piştî 15 sal şûn de gotin li gund berf hatiye. Ji bo berfê dikarî ji me re çi bibêjî? Wila ya yardimik me re kiribû boş bî. Ha rê me çêkiribû, ha holîk ji me re meyze kiribû boş bî. Xêr û Xwedê. Ez ne behsa alîkariyê dikim. Ez dibêjim berf bariyaye. Tu ji bo vê çi dibêjî? Gelek xweş e, şikrê Xwedê, hemdê Xwedê wila xweş e, berîket e, hûlê hewro Xwedê. Erê. Ê. Zarok do leyîstin. A wile leyîstin qardem adamik bê di çêkil me hemî rismê xwe li ber girt. Na hûn hûn jî leyîstine pê. A em hemî leyîstin. Erê baş e wekî din hûn çi karî dikin? Wellahî wekî din ma mal derê nişim em ê çi bikin? Ji me re behsa rojeka xwe bikin. Em ê çi roja xwe bikin? Serê sibê tu şiyar dibî tu çi dikî? Xwe de ez sirot re bet çêleko veme û ez malê veme û ez îş veme û nane û tanîre û nanê xwe pêje û êmekî çêke û. Hûn her roj nanê tenûrê lê dixin? Na wala her sê roj rojkem pêj. Sê roja rojkî û her du rojê dî hûn çi dikin? Em mal de dirînin. Rûdinin. Ew qas. Zilam çi karî dike? Xwe di zilam betole qete li mal de. Ê bila ew jî kar bi were par veke carna carna wî bişêne tenûrê. Ne saxe nikare. Ne saxe ne saxe. Nexweş e. Erê wala. Ê baş e derbasbûyî bêje. Erê wala xwe tişta razî bê. Erê. Ê baş e. Niha çend çêlekî we hene? Xwe di sê çêlekî me hene. Sê. Erê xwe di. Li wî jî li wan jî hûn dinêrin? Erê wala ez fat ki rojê sê neqla ez fat ki ez sove dido ez solî ko dido. Erê hûn şîrê wan dikin penîr an tenê ji bo mast? Ji bo mast yam çê dike. Hûn mast dişênin Silopiya jî? Na xwe dem nake. Tenê hûn ji bo xwarina xwe ewk dikin? Xwarina me erê wala. Ê baş e. Havîna hûn çi dikin? Xwedê havîna me û îşê çiftlikê em dikin û. Çiftlikê de çi kar heye? Fistaq hene, orîkorî fistaq hene û kohe û toplamî jî dikin û em wele çi dikin. Karê berhevkariyê dikin. Erê wela em berhev dikin. Baş e zivistana jî ji xwe re bêhnvedanekî didin. Em dikin mal de têra xwe. Erê wela em wele çi dikin. Ê baş e. Em jî spas dikin ji we re. Me di berfê de we jî sekinand karê we jî hebû. Heye gotinek hûn ji me re dawî bibêjin? Ma em ê çi bêje? Wela em nizam çi bêje. Baş e. Hadi qewet be ji we re bi xatirî we. Sağ olun. Xwe dişa rozî ser çavê Wey wey vê zivistanê vê sermayê merheba ji we re. Hûn çawa in? Kam rûn in? Kerem kerîna. Xêr dikin. Sax bî spas. Ya vê sermayê temaşevanên hêja di vê berfê de li vira rûniştine û li dîmenê berfê temaşe dikin. Bi rastî jî nizam ji wê dê çawa xuya dike lê ji vê dê ev der baş xuya dike. Gela taze em rûniştin fetkin manzarê û çi jewle hot ke vê dê. Îsal 2020 nî got. Şimêj ve nehot. Yanî dema meriv dema meriv li vira dinêre meriv dibe qey li Miami li çi dibêjin li peravê dinêre. Hay Xwedê wekîl. Erê. Ka em te nas bikin vêga. Ez Saleh e bê. Kekê Saleh. Tu ji vira yî, tu ji vî gundî yî. Erê. Ka ji me re behsa gund bike pêşî. Xwedê gundê me xweş e. Hovîno eksero fistaqo dikin û misrî dikin û dexlî dikin û Welê piçkûkî şebeke me nexweş e vê rê. Di van kara de tu çi karî dikî? Em çi karî nakin, em mala xwe dirîne heta bê havîn. Ê havîna tu çi karî dikî? Havîna em şefêriyê dikin. Diçine derî û tên. Em çi mirêv em tên. Erê. Derî ji vir çiqas dûr e? Derî negere dûr e nêzîk e. Çiqas nêzîk e? Tu 20 deqa tê bigihî derî. 20 deqa de li ser Silopiya de meriv diçe. Silopiya re belê. Erê. Çewrê yolî re nov çi? Çewrê yolî Silopiya re tê herî Sikoyê re. Havîna tu diçî ser erebê û diçî derî têyî. Zivistanê jî havînê jî nû bi xweşe min dîsa herim. Ê te goz bi erd ve jî mijûl im. Em erd ve jî mijîl in. Em her dikujin acira em ê dikujin em ê dikin. Em her Erê baş e. Navbera te û teknolojiyê çawa ye? Xweş e. Çiqas xweş e. Xwe di heyat e. Teknolojî Heyat e. Ka hinekî veke wê heyatê, di nava wê heyatê de çi heye? Me çi divem bas teknolojiyê çi bikim ez te ji te re tem. Tu herî zêde kîjan bernameyê bi kar tînî? No no. Çok dış telefonu xweştir nîne. Telefon ya YouTube, Facebook. Baş e. Apo bi xêr hatî. Merheba. Ehlen serçavo. Çawan in baş in? Sax bî serçavo. Xêr û selamet hatin. Keyfa we çawa ye? Wallah keyfa me mane min li ber rehma Xwedê ne ma em çawa bin. Baş e. Li gundê we zû de berf nehatiye vê sermayê li derdorê mesela meriv dema diçe serhedê dema berf tê her kes di xanî de ye bi zorê dahî meriv nikare wa derxe. Lê li vira ji ber ku berf nayê piştî gelek demên dirêj tê her kes derdikeve derva. Ne me eve çend sal e berf nedîtî ne îsal bê. Er ez jî wê dibêjim. Erê neqlekî tê cem ew xerîb e yanî tiştekî xerîb e hatî. Wele rast e em jî bi ciwana re li vir rûniştibûn me ji xwe re li dîmen temaşe dikir. Belê rast e eynî welê ye. Ka em we nas bikin. Ez Hecî Îbrahîm Rihanî me û kurê Hecî Şêx Mîsim û em berê pê de ehlê bêdê ne kolkê me li bêdê çû emrê Xwedê kirine. Erê Apê Hecî Îbrahîm, li Rihaniyê çend mal hene û ji çend malbata pêk tê? Çend mal hene? 80 mol tê heye. 80 mol tê heye û sê çor ew dîtiro eşîro pêk tê. Eşîro em bêjin tayo hene. Tayo û spîrtî hene û şirnexî hene û şapasna hene û yanî çeşît çeşîtê wan e hema. Erê. Gund çiqas kevn e? Ji kengê ve ava ye? Ke yanî ne li bîra bo bû bawklikê me de ev der ava ye. Her demî ev der ava ye. Erê. Qet vala nebûye? Qet vala nebûye nexlekî av rabî. Çemê Dîclê. Çemê Dîclê rabî ev der xirabî em çûn Vî gundê henê evê niho qunût tê de. Em çûn wê dê, ew qunût ji me re çêkirin, cordî em hinek hatin vê dê. Hinekî li wê dê ne em hinekî hatî vê dê. Erê, ê baş e. Niha li hemberî me bi qasî 700 800 metre wê de av Çemê Dîcle derbas dibe. Çemê Dîcle jî bawer ke sinor e bi aliyê dî ve. Belê, Erê. neqiba me û Sûrî de sinirê me Erê. heye. Kîjan bajar heye li aliyê din? Dêrik heye. Dêrik nêzîk e. Nêzîk e. Gund kîjan heye li aliyê din? Ev he zihîrî ye, hema li qarşî me de zihîrî ye. Zihîrî ye. Belê. Erê. Baş e. Hûn dikarin masiya ji avê bigirin? Na, yasax e. Dibêjin çi? Nahêle, hikûmet nahêle yekcar nêzîkê wado bibin, nahêle em nêzîkê avê bibin. Erê. Yanî ji bo çandiniyê hûn dikarin avê bi kar bînin? Na, em avê li derê mala xwe çeşme me kolane. Em Ew dîtira pê dînemoyê xwe ewê xwe av didin. Hûn garis jî diçînin, fistiqa diçînin, hûn wan çawan av didin? Em bîrê me hene. Bîr me kolon e ku me bîr kolon e û ceyran ser e. We ji çem kişandibana nerehettir bû? Nerehettir bîne yasax em. Ew jî qedexe ye. Ew jî qedexe ye. Wele neheqiyek mezin e. Ne welê ye ma em çi bike ev holê ev Avê ava Dîcle ber me re dibore em çi îstîfadeyê jê nabînin. Heywanê xwe jî em li derê mala xwe av didin. Erê baş e. Niha gundê Rihaniyê gundek çawa ye? Ji bo ku meriv lê jiyan bike gundek çawa ye? Wellahî gundekî rehet e. Gundekî rehet e yanî çi nexweşiya wê nînin û elhemdullah her keskî keda xwe ve ye. Çi nexweşiya wê nînin. Hûn û gundiya bi ser hev de diçin û tên. Em hemî wey birayê hev in. Ji hevdu qayîl in. Em ji hevdu qayîl in. Erê. Ew şevbêrkên kevin hî jî hene? No. Çima tun in? Ew çawa şev? Yanî çima kes êdî nayê cem hev, êvara civata girê nade? Ew tişt nemaye yanî ji ber va televîzyona her kes mal mala xwe de hema sera televîzyonê xwe dikin. Ji berê televîzyon nebî, ceyran nebî, Hemî li derekê kom dibî ji xwe re mamik digotin, ji xwe re çîrok digotin, ji xwe re heyam wek Rostemê Zal, Feyrûşe wa tiştê welê digotin, mila li wa kom dibî. Îro ew nemaye. Rast e. Îro her kes ketiye pey televizyon û telefona. Tevekê televizyonê wa înternet derkene fekê înternetê xwe fekê ew xwe êdî ne hewceyê wa tiştan e. Waya çi bike? Her wa hevdu kom bibe çi bike şef? Bi te kîjan xweş e? Roja îro xweş an ya berê xweş e? Xwedê heke xweşiya dinyayî bê ya îro xweştir e lê dinya xwe nexweş bîye. Berê ev tişt nebî. A tu dibînîn qorşiyê me de Sûrî nexweşî ye. Em pê têşên, em pê têşên Îslam e, hevdu dikujin. Hema Rabbil Alemîn selahetkî bêxê neqeba wa de. Em çi bêjin? Erê, baş e. Em jî spas dikin ji we re bi xatirî we ji bo wextê xwe ji me re veqetan. Sax sax bin. Keko merheba. Merheba birayê min, ser çava tu xêr hatî. Sağ bî, spas. Navê te bi xêr? Navê min Bîlen. Kekê Bîlen. Kerem ke birayê ezîz. Pêşî em ji çi dest pê bikin? Te keyfa te, dilê te çi dixwaze û tu ser çawa dî bike min bê pê xwe xevin. Ya tu zanî em ji çi dest pê bikin? Yanî vê sermayê, vê berfê hûn tev derketine derva, ji ber ku hûn derketine derva ez jî nikarim herim hundir. Em bi te bibê hundirê min û çayê bidin te, çaxa ve xwe xwe germ bike. Te zanî tu, tu birayê me yê ezîz î, tu xêr hatî, tu ser çava hatî û tu mêvanê me yî û Sax bî, spas dikim. Tu mêvanê me yî. Sax bî. Na na, gelê gelê herêma Bota di alî mêvanperweriyê de qederek baş e. Dû alî de qet xema me tune ye. Belê birayê ezîz, kerem ke. Ka pêşî ji me re behsa Rihaniyê bike. Rihaniyê, teqrîben ez bêjim em çar gund in. Rihaniyê, Qunûta, Basînê, Sivî Salim çar gund in. Beldet jê çêdibe. Ez bêjim te nîzîkê reyî 1600, 1500, 1700 reyî teqrîben jê derdikeve. Ew dikî mezin e, gundekî mezin e. Pênc şeş babik tê de hene. Ya bêjim te bênkane muhim ji behs kirî ji te re peyivî gotî ev eşîr û ev eşîr û ev eşîr. Acizîya wana de çi kesî li gundê xwe de ne yer fistiqî, misir, pambî, ev bêjim dexil ji xwe re vê kedê dikin. Çi kes qarişmî jê çi kesê nabe. Sara çin ser îşê xwe êvara tên mala xwe û şûlê xwe dewam dikin. Ya tu dibêjî gundî di nava aramiyekî de bi hevdu re dijîn. Belê dijîn eynê çi mişkê ya sorûna wan nînin yanî. Erê tu di nava va tiştê te jimardî de çi dikarî dikî? Ya ez çim şifêliyê têm ziraetê ve ûraşmîş dibim. Erê hûn diçin derî û tên ne wisa? Em çim Iraqê hûn tên. Heya Zaxo, Hewlêr, Dihokê? Ne hetim ez seyara min, ereba min ya Silûpiya heta Zaxo ye. Ez naçim heta Erbîlê anim bijim Silêmanî. Ew hûn bar mar nakişînin? Belê em bar dikêşin barê me heta Zaxo ye. Zaxo em nabûrin. Erebê me evê ne belê ez bijim sifir in evê 2020 ne 2019 2018 ne ew in yê sifir in yê kevn in. Tu dibêjî ji Zaxo wêdetir naçin êdî. Naçin belê. Erebe naçe êdî. Naçin belê. Di vî gundî de tişta herî xweş hatî serê te çi ye? Xwedê ez bijim te keçika min nexweşî bûye. Ez bijim teqrîben hingê ev zemanê hanê û ev ewdiya hanê û pêşiya ez bijim te 20 sala 25 sala ne wek yek dû e. Em hingê bel tê bîra min ke ceylan nebî, elektrîk nebî. Dinya û niha ketiye xweşiyê de elektrîk heye, telefon heye, înternet hene, heta televîzyon bîne înternet. Dinya gelek pêş ketiye. Zemanê me de ew xweşî welê nebî. Ew xweşî nebî. Ez bêjim te di îda carekî me cil dikirîtin. Ez bêjim heyvê carekî du car pere diketin berî got em çûn dikanê me ji xwe re tişt dikirîtin. Niha nîne ez bêjim yê biçin mektebê nînin. Piçikê me heye zarokê me hene çi mektebê günlük divê tu pênc milyonê bidî wa, divê serwîsa wa bidî, êzel cilkê wa tu biçî silûbiya bikirî gora dilê wa tu bidî wa heta biçin mektebê. Îcar ew gencbîniya me, ew diya me ji dest me derket, em poşmanê wê gencbîniya xwe ne, em nikarin hîdî ji dest me derket çû. Bêje meselê kirmancî te girt neberde, te berda pê nekeve. Îcar ew îmkan hingê qisitlî bî nebîn. Na îmkan gele zêde bîne, xweş bîne, dinya ketiye rehetiyê de, haş wê. Erê, ê baş e. Hevalên te ku te zaroktî bi we re derbas kir, ew jî heman karî dikin? Eynî. Çi cem me cem me nînin. Sadece gurmika Iraqê ye. Ev ew diya xwe biro gurmikî em çin û tên. Geçima xwe ser wê dikin. Geçima me ew gurmike ziraet e. Başka çi dî nînin. Fabrîqe nînin, ev bêjim te çi lê bêjim testîl nînin. Ke he bêjî kê min an ev ew diya me îşê em bikin Iraq e. Me niha me dest bi şifêliyê dikin. Zarokê me jî dest pê bikin. An şifêlî nebê ziraet e. Ziraet de ke bêjim Pambiye, dexle, misire, yer fistixiye, tiştê hûlê ne, geçima xwe di salê heta salê îdara xwe ew dê xwe pê wê. Baş e em spas dikin ji te re ji ber ku te dema xwe veqetandî ji me re. Heye gotineka dawî tu bêjî. Xwedê ji te razî be înşallah. Rehmet li dê babê te hûn xêr hatî hûn ser çava hatî. Sax bî spas. Hadi qacî te. Sax bî. Dayê merheba. Merheba ehlen ser çavix. Navê te bi xêr? Navê min Fatim e. Dayika Fatim. Eywa. Hûn çawa nin, baş in? Baş e ser çava hema rihê he sax be, hîn bêbela bin û û serketin be û çî dî ma ez çi bêjim. Sax bî spas. Niha li gundê Rihaniyê tişta li xweşê te diçe çi ye? Wellahî meskenê min e, axa min e, wetanê min e li min xweş e. Tu li vî gundî hatî dinê? Erê welleh. Zaroktiya te her tişt li vir Her tiştê min, erê Xwedê, her tiştê min. Ka ji me re behsa zaroktiya xwe bike. Xwedê zarokiya min, ez çi bêjim zarokiya min hetê bû em vî zemanê însan tedî ne holê bistabî ne holê ser yanî pêş de bîn. Em hingê wî zemanê heta ve em kolana bî me ji xwe re dilehîst. Me tiştê wê lê dikir. Erê Xwedê lê niha tedî elhemla pêş de çûye bi zarokên me aqil bîne yanî zanan e ji xwe re dixwînin yê bixwînin yê gotî ji xwe re karê xwe dikin xebata xwe dikin ev e. Erê. Ê baş e, zaroktiya we de jî demên wek îsal serma derbas dibûn hebûn? Na Xwedê nebî. Cara ewil ev qas serma ye. Nebî em zarok û heta niha ev e îsal holê me dîtiye berf vê de hatî. Zêde hatiye. Erê Xwedê gelek hatiye gelek keyfa me bi rehma Xwedê xweş e gelek keyfa me tê. Na diyar e we zilamek jî ji berfê çêkiriye. Ew kurkê min çêkiriye wele ew Husênê min çêkiriye. Erê. Erê Baş e. Xwedê. Niha bi qasî ku em dibînin nêzî 100 metre hûn ji sînor dûr in. Em sînor de ne. Te dî vî milê me Sûriye, milê dîtir jî Iraq e, vî milê hûn ê Iraq e. Hûn di neqebê de mane. Erê Xwedê, ev sînor Tirkiye. Erê, ê baş e. Niha av derbas dibe ne wisa li Erê av derbas dibe, te dî ca dîwar jî kirine, em hêdî ya rastî nabînin. Me cayê didîte, bêhna me pê firehet dibî. Ev gundê pêşiya me kîjan e? Ew jî dibêje Zihêrî. Zihêriyê. Hemî kirmanc in, ew jî heymê xweyên me ne. Yanî hûn merivên hev in? Em mirovên me ne li wê dê, xweyê me li wê dê ne. Erê wala. Hûn çawa diçin û tên li wê derê? Em naçin hêdî. Dîwar kirine, sinir kirine, em hêdî naçin. Hûn bi telefona bi hev re daxivin? Erê xwedakî telefon e. Telefon hebe em telefona hev re kî bikişîne em hev re taxivin kî dîno. Li malê rewşa te çi ye? Xwedê li malê rewşa min baş e. Ez tenê me. Zarok tin in? Xwedê xulamê te bi min pênc lawik hene. Heft xîskê min hene. Hemî çûne, mêrkî ne, zewicî ne. Erê apo çi dike? Apo li milê hewinê min pîreka xwe. Di jin anîne. Bele neheqî li te kiriye. No, no neheqî wele Xuda nivîsî bî. Em hinekî bavêjine wî. Na lam navêjine. Çima? Na abla. Nasîbî welê çêbî. Erê te te hê tu dibêjî ez hê jê hez dikim. He, bavê zarokê min e. Wele neheqî jî li te kiriye. Ma bikê nekê ew ji tav Xwedê be. Ê baş e temaşevan nêja li vira rexneyek pir zirav heye em naxwazin zêde bi ser verin. He Xwedê ji wan. Hûle Baş e li vira çi xwarinê we yê taybet hene? Wellahî xwarinê me hemî tişt hene rihê ez sax bê. Na na kîjan xwarin hîn xweştir e ji we re ez bêjim bi qîmettir e. Qîmettir yê zemanê berê be me qîmet e. Navê wan çi ne? Meyre bî, dankud bî, ez bêjim kurê xwe tiştê welê bî. Meyrem çawa tê çêkirin? Meyrem tedî mû danê xwe dikelînê danê kutayî ye mû dikelînê mastê xwe vala dikê se sala tedî zemankî me meşk dikeyandin ew zeman çûye. Yên ho çêlekê xweyî kê, disê bizina xweyî kê, hîdî kes meşko tişta li nakeyîne. Hema mastê we hebe bes. Erê, min fehm kir. Baş e ji ber ku wext ji me re veqetand em sipas dikin ji we re. Eyvallah dibilis ez goyî seyê heme Xwedê Teala hebe belo bike. Xwet be. Rehmet li bavê te ser serê min ser çava hîn xêr hatin. Sax bin spas çawan baş in. Sebî gerî spas memnûn rehmet li bavê heve. Sax bin vê berfê de xêr e hûn dor erebê ketine. Dê me got berf serê kom bibî me got min hin ava germ bavê ya kaniya binê erdê. Hava germ. Hava germ derdikeve ji binê erdê vî çaxî. Zivistanê tedî germ e, havînê eynî zamanda de cemid ye. Ev ava germ ku hûn behs dikin kanî yan bîr e? Bîr e ez benî bîr in. Bîr in belê bîr in. Çiqas ji kûr der tê av? Xwe di dûrê deh metrek ye. Deh metre. Nehe, nehe, heşt e yanî heşta digihê avê. Em di sê metre me nemen avê bê me nem avê de jî dikulin. Welê tam dibê deh 11 metre tamam e kafî ye. Yanî sedema evqas nêz derketina wê çi ye? Xwedê bej çemê me yê Dîcle nêzîk e. Dîcle nêzîk e ne wisa? Ha ha ve sed metrek e. Sed metre jî tune ku Dîcle lûr be. Gundê Sûriyê re wê di gundê Sûriye. Erê. Rast e. Li beyna me wara derbas be ev Dîcle nehîro ma ya Cizî ya Diyarbekirê. Rast e rast e. Niha hûn çi karî dikin? Ji me re pêşî behsa wê bikin. Dê em karê me ew karê gundan e. Heywanciliq e, çîfçiliq e û hema hêviya Xwedê ve. Erê heywan hûn çi xwedî dikin? Xwedê çêlekê du du me hene. Sê çar nehdeh mirîşk me hene. Hema o qeder. Nehdeh mirîşk. Çend heb dîk hene? Walla du dîk hene. Du dîkê hoş e. Erê şeş heft mirîşk û deh heb dîk. Erê wallahi billahi. Baş e. Belê em dikarin fekî dîk bondê evel bêdin. Em em dikarin lê binêrin. Belê erê. Baş e. Mastê wan hûn çi dikin? Hûn dikine yanî şîrê wan hûn dikin mast an dikin penîr? Em dikin ara sara dikin panîr dikin dew mast. Erê walla. Vê zivistanê dew çênabe êdî. Erê walla dew gelek xweş e. Disa pê xornê dema tu xornê xor ya xornê kî yaxlî. Ew most ew dew gelek xweş e. Dew her tim wek tişteka bihara dew wek havîna bihara di bîra min de maye te got dew re'landina te min. Erê dew gelek xweş e. Xweda ji xwe ez ji dewê hiş dikim. Erê. Belê. Rast e. Ê baş e, jiyan li Rihaniyê çawa ye? Xwedê jiyan hêviya Xwedê. Xwedê qisem ew dê me tirekê. Erê. Qismetê me tirekê. Xweşiya vî gundî çi ye? Xwedê xweşiya gundî ser çiftçilik e, ser heywancilik e. Mesele ev e, ji xwe re hinek çin Iraqê Erebî hene çin Iraqê ji xwe re. Belê. Erê bi Xwedê. Baş e. Niha ji ber ku av nêz e û hûn jî bîr lê didin, tiştê ku hûn diçînin jî naşibe van herêmê din. Garis diçînin, fistiq diçînin. Erê. Hetî erdî pir hey ji xwe re garis çînê, yer fistiqa çînê, daxlî çînin, ceha, cehî, belê. Pambû, belê. Erê, baş e. Jiyan ser vê didewame. Hetî camêrê erdê yê me xwe erdê me kêm e, hindik e. Erê bi Xwedê. Erê. Hûn zêdetir wê demê diçin derî û tên. Belê, belê. Erê. Ji derî hûn çi tînin? Kî da derî? Yanî ji Zaxo, ji Hewlêrê. Ha, Xwedê ez ji xwe naçim, heval diçin, arqedaşê me filan me heval. Seyareyê xwe yê piçûk diçin. Ne, yê piçûk diçin, yê mezin diçin, wey dê rêbarî diçin, wele rêvayî jî diçin. Yani tiştên sereke yê malbatê ji bo debarê teva bawerke ji wê de tînin. Belê, belê. Ji wê de jî ji xwe re çay tînin, Pakîta tînin, tiştê miştê welê ihtiyacî malê tînin, ara sera ji xwe re tînin. Tiştê malê re lazim e tînin, ji milê tînin. Pişkî erzantir e daha doğrusu belê. Erê baş e, baş e em fehm kir. Niha dema em li ji gundê Rihaniyê li dinyayê dinêrin em dikarin çi bêjin? Xwedê ma em ê çi bêjin? Yanî ji vî ji vî gundî em çawa dikarin cîhanê bixwînin? Her kes ji xwe ve miştexwîle îro. Yanî ji xwe re nefsa xwe re filanê xwe re çabelamîş dibê. Ev e her kes ku karê xwe ve miştexwîle îro. Belê. Belê. Zivistana jî pek çok îş zêde îş jî nîne. Îro tevî ev e emê min bî çila derbas bî min befra wey vê salê min nedîtiye. Ev ez çilim 45 im 46 im. Belê. Erê baş e. Ez niko holê berfa holê zêde dibînim. Ava holê hotî. Nana diyar e kêlecanê diyar e waye derdor em diçine ku derê merivên ji berfê çêkirine. Ya ev jî nîşan dide bê ka çiqas bêriya vê rewşê kirine. Çêkin zarokê me jî çêdikin pê vene belê erê xwedê dewam e. Erê xwedê keyf e xwe lê miştexwî dikin. Rast e. Belê. Niha niha têkiliya gundiyan bi hev re çawa ye? Baş e elhemdulillah şikir baş e baş e. Ji hev û din hez dikin bi ser hev diçin. Fiêkin hemî jî gundiyê me baş in, camêr in, însan in, mirov fiêkin wey hetku mevriyê mervêk ha. Baş e. Niha gundê li alî rojava jî bi qasî 50 metre 100 metre ji me dûr e. Şêniyên li wir nasbûnek we bi wan re heye? Xwedê ji berê milet çûn wê de dihat ji zû de. Ji ber hê ew ji xwe re baje muamele ticaret ticarî ew de dikirin ji xwe re heywan de birin ji xwe re mal Li gundê hember mirovên we hene? Xwedê hinek nasê bavê min wa hene ez xwe wan nas nakim ez neçûme yê minê çimkî. Berê bavê min ew carê çûn wê dê. Genc yaşê me de. Yaşê me de çûn wê de hatin ji xwe re sewal mewal dibin wê de tanîn ticaret dikirin. Îş û mîşê wele jî ji xwe re dikirin belê. Baş e. Gotinek din hûn bibêjin tune be em ê spas bikin. Ser serê min gelê spas gelê memnûn ser çav. Sax bin bi xatirî we. Min di xweşiyê de. Sax bin. Bin xweşiyê de. Sax bin. Qewet beştere. Ehmed Deyobet eh. Merheba. Rehne ser çavo. Tu çi dikî li vira? Min qardan adam çetkî. Qardan adam. Navê yê bi kurdî çi ye? Xwedê zilamê berfê. Zilamê ji berfê. Ê baş e. Ka ji me re bibêje çawa çêdikî pêvajoya çêkirinayî çawa ye? Wala gela zehmet e me behkadî çêkir wala ser me diket wala wele wele ket û hem Qamayî bi ser te diket. Ê wala. Wala fekê ket çiş bê hem. Niha nîvî maye. Wala nîvî nîvî ma û ket em dika seyve çêdikîne. Bêje bêje ew pir mezin bû ev zarokî ye. Ê. Ê ka çêke em li te binêrin tu çawa çêdikî. Belê temaşevanên hêja niha em li wê pêvajoya çêkirinê temaşe dikin. Hewa di bin sifrê de du derece ye. Bi rastî jî pir sar e. Destê me jî sor bûne ji sermayê. Vî hevalê lepik xistiye destê xwe. Ew rewşa jiya me hîn çêtir e. Lê li hember lepikê jî bi rastî jî çêkirina merivek ji berfê zehmet e. Ez bawer im destê wî ji yê me zêdetir cem din ji ber ku rasterast. Temasa ya bi berfê re heye. Niha bila çê bike em ê lê binêrin bê ka çiqas xweşik e. Em ê vêga çaviyî çêkin. Gêzer heye gêzer? Ne xwedê tune. Tune ne demsala wê ye qey. Ben nizanim me nîne. Pozî tev bûn heman reng merit bê qey cizîrî ye. Ne we wala ser ser rihaniya ve çê. Wa ê baş e milî kane milî. Heme me hêna çêkiye ema çêdikine. Ê baş e ev kêrik çi ye? Me pê rast dikir. Çawa? Me pê rast didikir. Wa wî pir hêrs neke di dest çêkî û raje kêrikê di me re rake çawa çêbe. Xelas bê gelek spehî bê. Ê baş e baş e kat berdewam bike. Aha pozî ket wele. Em viya bikin poz. Wisa ne çêtir e. Belê wala wile spehîtir çêbî. Ê de ka berdewam ke tu. Ka em ê mil çawa çêkin? Em ê ji çi çêkin? Bergaz pê berfê çêkin behkî dî. Ê ka hinekî lez bike lez bike ez dicemidim. Bila bila em ê çêkîne. Devê xelas bê. Pir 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 hêdîka tev digere. Pir pir gele hêdîka wala. Baş naxebite. Ne nizo çêkî. Dibêje qasa din min çêkiribû qasî qaman bû rast e. Welê şikest e wala. Xwe negirt. Tovelî de. Qey qey hesidiye gotiye pir bilind e ji derdî ketiye. Ne. Ew ko ew şî bilindtir e. Ê kes te daxivin çima te alîkariyê nadiyê? Wala nayêle bila ew xwe çêkî. Nayêle dibêje divê ez çêkim. Ê baş e ka me lê binêrin piştî çêkir em ê puan bidinê bêjin hêje yan ne hêje. Erê wala. Erê. Lê dîsa jî em alîkariyê bidinê de. Erê em em jî Were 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 were. Na ew pozî ye ew pozî min çêkiriye divê dest nediye de. Destê wê ye. Wê de kunkî. Li gor li gor bedena wî destî zêde dirêj çênebû? No no temam e. Di Kurdan de gotinek heye dibe destdirêj e ev jî pir destdirêj be dibe ku êvarê diziyê jî bike. Hey dizker e. Kun nabe. Kun nabe wallah şido e. Li vir rewşa te çi ye? Hê rewşa î baş e. Ha yê te baş çêbû. Ha ya min jî baş e wê jî. Ka bide ez biceribînim bide. Kaş te bigirim. Te, te aliyê xelet girtiye. Lê binêre. Tamam e. Demek her tişt rê û rêbazek wê heye. Belê temaşevanên hêja. Niha me merivê xwe yê ji berfê çêkir lê hîna me biryar nedaye em wek jinekî lê binêrin an wek zilamekî lê binêrin. Piştî şêwreka çend deqe şûnde em ê bi hev re derkevin pêşberî we lê binêrin bê ka Merivê me yê ji berfê jin e an mêr e û em ê bi hev re ji we re çend gotinan bibêjin. Waye ji merivê me yê berfê re cil jî anîn li gor tê ê jin be an zilam be? Tu nizanî? Ka bêje bêje tu kîjan texmîn dikî bila jin be an zilam be? Zilam. Bila zilam be. Ê ka ê ka bîne ka bîne te çi aniye? Oo tu xelet derketî welehî jin derket. Niha divê em navekî jî re bîn bila navê çi be? Bila navê çi be? Bila jînda be. Dibe? Tamam. Tamam. Niha te kir jin çaketê zilama te anî nebû ha. Wala naçe. Wala naçe. Ya mecbur em divê donise. Piştre wê tevlîheviyekî bijîne yani. Qariş, em ê bike qarişe çêke, em em ê jî bidonin ser. Ka deyne, ka deyne, va cî bike qene. Bila zêde diyar nebe. Dema em ê vê jî danin ser denemîşke. Ka em biceribînin. Ha, heme ceribîne. Ha bila wê nebe. Naçêbe. Em ê ji temaşevanan re bibêjin jin e, navê jî Jînda ye lê ji ber ku dicemidî me çaketek zilama lê kiriye. Me îro kî ji jinî ji va cilên zilama we dike. Normal e. Em ê jin e min navê cilê zilama dane ser. Lê ev çaket zêde zêde dişibe zilama. Ere Xwedê em ê çi bê me got bila necemide em vê jî dane ser. Tu dibêjî dilê me pê şewitî. Ere wela. Ê baş e. Belê temaşevanên hêja hûn dibînin niha Jînda xwe temam kir. Hinekî zêde qelew e hûn jî dibînin ji ber ku pir xwariye, li xwe xwedî derketiye û ji ber vê yekê jî çaketek jê re hewce bû ji ber ku pir dicemdî. Me çaket jê re aniye lê ji ber ku yê zilam maye hewl dide çi dibêjin li ber xwe nekeve, şerm dike. Jînda ji ber ku pir nazerîn e. Hinek rexne tên ji bo pozê, dibêjin pozê pir dirêj e lê çavê wê çavê wê jî ez bawer im hinekî êşiya ye. Doh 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 randevû standibû ji bo bijîşk lê ji ber ku zivistan e lê ji ber ku zivistan e û qet dor tune bû niha li bendê ye. Em jî hewl didin bi rêbazên xwezayî hinekî wê li ser jiyanê bihêlin. Ez bawer im ger em karibin wê bihêlin sibê em ê biçin nexweşxaneya çav a Silopya. Belê temaşevanên hêja, niha ez û Amîne hatine cem Jînda, em ê çend pirsan jê bikin. Bê ka derbarê jiyanê de ew çi difikire. Em jê pirs bikin Amîne? Temam. Ez pêşî pirs kim, dûre tu pirs ke. Temam? Temam. Jînda merheba. Ew jî dibêje merheba. Ne wisa? Te dengê kir? Erê. Jînda tu çawa yî? Got çi? Anizon. Deng nehat te. Got baş im. Te seh nekir? Min seh kir. Ê çima nabêjî? Jînda li gor te li Rihaniyê jiyan çawa ye? Oo, tiştê pir xirab dibêje ha, te seh kir çi got? A. Got çi? Dibêje jiyan qet ne xweş e. Ne rast dibêje, ne wisa? Niha Amîne jî zêde rengê xwe diyar nake ji ber ku Jînda hevala wê ya lîstikê ye. Ger bibêje erê wele rast dibêje. Lê xelet e, jiyan li vê dê xweş e, dibe ku hew bi hev re bilîzin. Ji ber wê em ê jî zêde vê nakokiya navbera Amîne û Jînda kûr nekin, em ê xatir ji her du we bixwazin ji bo ku her du ji xwe re hîn çêtir lîstika bilîzin. De baş e, hadi bi xatirî we. Belê, temaşevan hêja. Îro jî em gihîştin dawiya bernameya xwe. Îro em li gundê Rihaniyê yê girêdayî Silopya bûn. Gundê Rihaniyê ji navenda bajarê Silopya 18 kîlometre dûr e û ragihandina vî gundî li ser rêya ku diçe Deriyê Xabûrê tê kirin. Belê, ev gund di heman demê de nêzî sînorê Rojava ye û li aliyê din bajarê Dêrikê heye. Belê, em ji bo gundê Rihaniyê dikarin bibêjin ku piranî debara xwe bi çandiniyê dikin, her wiha ciwanên wan jî diçin deriyê sînor, derbasî Zaxo dibin û bi wî awayî bazirganiyê dikin. Belê, îro em li gundê Rihaniyê bûn, me dît ku li vira bi qasî 80 mal hene û ev 80 mal ji sê çar eşîrên cuda pêk tê. Gundiyan wekî we jî dît ji me re gotin ku Li vî gundî hevgirtinek baş heye, ji hev du qayîl in û bi awayek erênî li jiyanê dinêrin. Belê, em vê bernameya xwe li vir diqedînin, heya hefteyek din bi bernameyek nû bi xatirî we bimînin di xweşiyê de. Dem baş.